Bi rastî ji bo Bakur Rojhilatê Sûrî pênc navend hat vekirin. Ji xwe navenda a sereke ji xwe li Rojavayê û li Reqa û Şehba hat vekirin, Kobanî hat vekirin û ji xwe îsal jî Rimêlanê hat vekirin. Çima ev navend hat vekirin bi rastî ji ber ku xwendekarên me zehmetî dikişandin, çûn û hatin bû, rê dirêj bûn. Me got ji bo em alîkar bin bi wan re çûn û hatina wan ne bi astengî ji wan re, êdî her kes karin cihekî nêzîkê xwe xwe tomar bikin. Ji xwe navendê me vî rengî tê meşandin. Her navendek mamoste tê de karê xwe dimeşînin da ku xwendekarê me kanîbin tomarkirina xwe bi hêsanî derbas bikin. Û ji xwe dîroka me destpêkê ji bo tomarkirinê ser du beşa hatibû dabeşkirin. Dîroka yekem ji xwe ji 24 meha 80 bû heta 31 meha 80 bû. Ew jî wek destpêk bû ji bo xwendekara em alîkariya wan bikin çawa were agahiyên sereke em bi wan alîkar bin xwe tomar bikin navê wan paşnavê wan pileyê wan tiştên pirsên wan hebe. Piştî wê ji xwe ji em bêjin ji nehê meha niha heta 19 berdewam dike. Ew jî wek em bêjin qonaxa duyem ji bo tomarkirinê ye. Ew jî çawa yî xwesteka yî. Em bêjin tomarkirina xwestekê xwendekarê me ye. Ji xwe bi rastî yanî her ji bo her beşekî pîvan hene. Ew pîvan jî li gorî taybetmendiyê beş dimîne. Te dît ji xwe di em bêjin di mufadeleya 24 25 hemî fakulte û peymangehên girêdayî zanîngeh û Bakur û Rojhilatê Sûrî û peymangehên girêdayî nin wek desteya perwerdê, desteya tendirostiyê û desteya çandê ev hemê dibin siya hemahengiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de di yek mufadelê re derbas dibe. Bi rastî her beşek jî pîvanekî wê heye. Ew beş jî hejmarekê jî dide diyarkirin û pileyekê jî rêjeyekê dide diyarkirin ji bo vî beşî. Bi taybet ji xwe her yek jî li gorî ku karibe em bêjin bê kari raje çiqasa hejmar ji xwendekara ev pîvan jî hatine danîn. Seqfî heye heger em bêjin her beşek? Her beşek seqfî wê heye bi rastî. Di navbera 40 xwendekarî heta 50 xwendekarî de ye her beşek. Ew pîvan jî bi rastî di hin beşa de hevdîtin jî heye û di hin beşa de yanî xwe dispêre rêjeya em bêjin bawernameya wî û rêjeya ezmûn jî îsal hebû bi rastî. Ji xwe ew hevdîtin jî li gorî taybetmendiyê beşa dimîne. Yanî mînak ez behsa mamosteyê refê bikim di wir de pêwîst e xwendekar tendirustiya ziman be, tendirustiya laş, tendirustiya çav. Yanî bi vî awayî hin beş henin ev ji xwe kirine pîvan ku karibin van xwendekara hilbijêrin û di dawiyê de li gorî her wek min anî ser ziman her beşek pêwîstiya bi çiqas xwendekar heye li gorî wê û ev hejmar ji vî beşî re wê here.